Bi navê Tevgera Azadiya Jinên Êzidî TAJÊ em ji Şingalê konferansa hevalên xwe yên enternasyonel ku li Strasbourg wê were lidarxistin silav dikin. Tekoşîna azadiyê ya ji bo azadiya fîzîkî a Rêber Apo gelekî girîng e. Em weke jin, em weke civak, em weke hemû netew bi hev re ji bo tekoşîna tekoşîna xwe mezin dikin û xurt dikin ji bo azadiya fîzîkî a Rêber Apo. Ji ber ku azadiya fîzîkî a Rêber Apo azadiya hemû mirovahiyê ye, azadiya hemû civakan e û bi taybet jî azadiya jinan e. Yanî em bi hev re weke civak, weke jin tekoşînekî xurt bidine meşandin, em ê karibin zûtirîn dem azadiya fîzîkî a Rêber Apo misoger bikin. Li ser fikrê Rêber Apo hemû civak, hemû netew dikarin xwe bi rêxistin bikin û dikare bibe rêyekî azadiyê ji bona hemû civakan. Weke miletê Êzdî bi taybetî jî bi tekoşîna hevalên me yên enternasyonel em weke jinên Êzdî gelek di vê yekê pîroz dibînin û bi wate dibînin. Bi taybetî jî em dikarin bêjin li ku derê dibe, kîjan mirov dibe ku ji bo azadiyê dilê wî lê dide, ji bo azadiya fîzîkî a Rêber Apo divê hîn zêdetir tekoşîna xwe bilind bike û xurt bike. Em hemû civak dikarin li ser axa xwe, li ser warê xwe bi fikrê Rêber Apo jiyanekî nû biafirînin. Ji bo jiyanekî azad, ji bo jiyanekî demokratîk, ji bo jiyanekî wekhevî û edalet fikrê Rêber Apo riyekî çareseriyê ye. Em wek civak dikarin bi hev re tekoşîn bimeşînin û bi zûtirîn dem jî azadiya fîzîkî a Rêber Apo pêk bînin. Ji ber wê yekê jî tekoşîna hevalên me yê enternasyonel bi taybetî jî tekoşîna jinên enternasyonel gelekî girîng e. Bi weke Tevgera Azadiya Jinên Êzidî TAJÊ di heştê Adarê de em ê kampanyekî li dijî femîsayîd bi navê Sed Deng li dijî femîsayîd, Sed Deng ji bo xwe birêxistinkirin û xwe parastin em ê îlan bikin. Em ji hevalên xwe bi hêvî ne ku ew jî beşdarî vê kampanyayê bibin û em bi hev re li dijî femîsayîd bisekinin. Xwe li ser fikrê Rêber Apo bi rêxistinkirin tê wateya ku em li dijî femîsayîd têkoşîn dikin. Li ser vî esasî em bang dikin ku em têkoşîna xwe bi hev re xurt bikin û em azadiya fîzîkî a Rêber Apo zûtirîn dem pêk bînin û em ji hevalên xwe re serkeftin dixwazin. Serî de ser navê YJŞ'ê wek jinê Şingalê konferensake weriye derxistin, meşake wê weriye derxistin ji bo azadiya fîzîkî a Rêber Apo. Wek YJŞ'ê em silav dikin û gelekê giring dibînin û wate dibînin. Ji bona azadiya Rêber Apo a fîzîkî ji bona wê tekoşîneke pir xurt û pir mezin tê temaşandin. Lazim e wek jin herî zêde êke cihê xwe li vê van çalakiya de digirê û berpirsyartiyê xwe radibê. Wek jin pêwîst e bi hevdu re em vê tekoşînê xurttir bikin û mezin bikin. Ji ber ku azadiya fîzîkî a Rêber Apo azadiya hemû civaka ye, a hemû jina ye. Ser vî asasî em bang dikin taybetî jî jin jina ke li van çalakiya de, li vê meşê de, li konferensê de xwedî rol û berpirsyariyê ê mezin bin. Ji bona ke bi hevdu re em karibin vê tekoşînê mêztir bikin û azadiya Rêber Apo em misoger bikin. Ji bona wê kê jî ev tekoşîn heta dawiyê jî pêsa asta herî bilind de bê û berxwedaniya wê hîç mêztir bê. Weke jinên Êzdî li ser fikr û felsefeyê Rêber Apo me xwe bi rêxistin kiriye û em xwe xwe parastina a xwe dikin û a civaka dikin. Ev azadiya fîzîkî a Rêber Apo ji bona hemû civaka ye. Fikrê Rêber Apo ne tenê ji bo civaka Kurd e, ji bo hemû civakên ke azadiya xwe dixwazin bi dest bixin. Ji wê kê jî asas e ke em hemû vê re em tekoşînê bilind bikin û em erk û berpirsyariyê xwe pêk bînin û erk û berpirsyariyê me jî hedefa me azadiya Rêber Apo a fîzîkî ye. Careke dî ser navê jinên Şengalê YJŞ'ê em konferensê û hemû hevalê ke li meşê de li konferensê de cihê xwe digirin careke dî em silav dikin û serkeftin dixwazin.